Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Girê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di dersa me ya derbasbûyî de me di tefsîra Sûrê Muzemmîl de ji ayeta duduwa heta ayeta pênca me tefsîra wê kir. Ji ber ku wextê me têr nekir Tiştine ku me dixwest em bêjin me negot. Îro înşala ez dixwazim ewan mijarê me yê ku kêm mane ez wan jî ji we re bibêjim, bi vî şekilî em van ayetê xwe biqedînin. Em dîsa em wan ayeta dubare bikin me ji kîjan ayeta me behs dikir. Ji ayeta duduwa heta ya pênca. Estaizu billah. Qumil leyle illa qalîla. Yanî ey Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji bilî hindikî ji şevê tu rabe limêj bike. Nisfehu ew inqus minhu qelîlen. Nîvê wî yan jî ji nîvê wê kêmtir. Ew zid aleyhî werettilil Qur'ane tertîle. An jî ji nîvê wê zêdetir rabe li mêj bike û Qur'anê hêdî hêdî bi hizr û tefekkur bixwîne. Înna senulqî aleyke qewlen theqîla. Bi rastî em ê Qur'aneke giran nazilî ser te bikin. Di vê ayeta han de Rebbê Alemê emrî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi bi kirina şevlmêja dike. Yanî got nîvê şevê rabe, devşxewa xwe yî şêrîn berde, livînê xwe yî germ berde û rabe li mêj bike, şev li mêja bike. Yanî ji ber çi Rebbê Alemê xwest ku pêxemberê wî nekê rabe? Ji ber ku ayeta dî de got Rebbê Alemê got em ê barekî giran li ser te bikin yanî ji ber wî barê giran ku ew jî Qur'ana wî ye wehya wî nekê ji bo wê nekê malûm e hazirîk lazim e amadekirin lazim e ji bo vê nekê jî Rebbê Alemê goj rabe vî şekilî şevlmêja bike da ku tikaribi wî barê giran te hilbigirî ev şevlmêj ew ê qewetê bide te Ew ê em bêjin te zexm bike. Îdî ji bo vê yekê Rebbê Alem got qewlen theqîla yanî qewlê giran ji bo ji bo Quran yanî Quran ji te re bêjim barekî giran e. Malûm e çiqas ku xwendina wê nekê sehl e jî lê belê em bêjin pêkanîna emrê Quranê ewan nehiyê wê nekê li ser însana Em bêjin zehmet e, zor e. Û ya di duwa jî em bêjin îro jî serzemîna erdê yanî ti ev qas em bêjin mesele û pirsgirêk û çêdibin navbeyna misliman û bêbawera de ji ber ku misliman dixwazin ku vê Quranê ser rûyê erdê hakim bikin. Ji ber vê yekê barê vê Quranê zehf giran e. Yani ev qas kêferat han, ev qas pevçûn, ev qas şer, ev qas zîndan û hîcret û koçberî, penaberî, ev tevek ji bo giraniya vê dawa hanekê ye. Îdî ji bo vê yekê Rabbê Alemê got rabe xwe kar bike ji bo vê wezîfa hayê giran. Îdî lazim e tu xwe hazir bikî Ev nekê jî yanî ji bo ku bedena mirova hazir bibe ji temamê em bêjin pirsgirêka re, êrîşa re, herba re, zîndana re, hîcreta re lazim e, jê re amadekariyek lazim e. Ev jî bi kirina şevlmêjê çêdibe. Eger ku tu bixwazî yanî tu li hemberî wan êrîşa tişpiya bisekinî Lazim e tu bi şevê xwe tu bi îbadet derbas bikî. Ji vê maneyê jî malûm e sebebê şevlmêja. Ne ku haşa em bêjin tadeyî û eziyetê bide însana Rebbê alemê. Ji bo xatirê ku karibine bi nefsa xwe. Ji te re bêjim însanê ku pişra nefsa xwe em bêjin pê bide qebûlkirin ku bi şev rabe ew însan kare gelek tişta bike. Yanî yani vî şekilî elimandina nefsa mirova ye. Ji xwe got ew kir malûm e biro biro jî însan kara razê tê ji xwe di îslamê de li mêja xewa qeylûle heye. Tê di navbera nîvro esr de ku însan diraze. Ev nakê jî wê kêmasiya xewê dikarê pê em bêjin yanî pê bigirî. Ya di dûwa jî ew xewa ku biro însan di wê saetê diraze ji bo bedena mirova jî feyda wê nakê pir e. Ya di dûwa tevî malûm e Rabûna şevê li ser însana wisa zehf zehmet e. Însan nîvê şevê rabe li mêj bike. Însan tê di hişê xwe de, di xeyala xwe de zehf wisa mezin dibîne ya çawa ez ê rabim. Lê belê dema ku însan di aqlê xwe de vê qebûl bike, tiştna bi aqlê xwe bide qebûlkirin ew jî ji însanan re sehl tê. Ferz kim te dît însan nikare pênc-şeş saeta xwe birçî bihêle. Yanî di halê normal de em bêjin. Lê belê carna tu dimeyzênî meha Remezanê 15 saeta, 16 saeta carin heye însan em bêjin yanî xwe birçî dihêl. Havêga li wî welatê ku em lê ne yanî saet 10 û nîva mexreb azan 10 û nîvê êvarê. Yanî çiqas em bêjin 15 16 saet em bêjin meyjê ne carna yani nizikî wî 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 ew kitab min hesab nekiriye. Lê zemanekî zehf dirêj tu birçî dimînî. Ê baş e ew mirovê ku nikare çar pênc saeta xwe birçî bêle çawa 15 16 saete îdare dike? Ji ber ku ewî însanî bi eqlê xwe daye qebûlkirin ku tê birçî mênê. Tê birçî mênê hiç neke waze waz û kaze kaz tê heta tê birçî mênê. Ji ber ku xwe daye qebûlkirin tu mêjine bedena wî nake jî dielime. Êdî şev jî wisa ye. Însan ku bedena xwe bide elimandin îca însan dimêjine wê şevê wî zemanê tê hinek evan însanê ku şevlimêja dikin te digot çaxê xewa wî em bêjin li mêja wî nekê hat çavê wî nekê ji ber xwe ve bê saet û bê tişt. Ev nekê vî şeklî nefsa însana vî şeklî em bêjin wiha renge dielime. Û tê Rabbê alemê jî bêje dibêje kî em bêjin li hemberê Rabbê xwe wezîfê xwe pêk bîne Rabbê alemê ew ê jî re cîkî derîkî xêrê veke weke bêjin ayeta vî şeklî di vê manê de di Qur'ana Kerîm de jî ayetek heye. Îdî malûm e ji ber ku tehemulkirina vî barê hanekê zehf zehmet e Rabbê alemê yanî dibêje ji bo xatirê ku tu vî barê hilgirî ji xwe re şermêja bike. Malûm e yanî eger çiqas manewî ji te re bêjim giraniya wê heye yani zemanê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de dema ku wehî dihate ji pêxemberê me ew giraniya wehiyê bi çav jî dihate dîtin. Bi çav dihate dîtin. Mesela ev Zêde kurê Sabît heye Xweda jê razî be. Bi rojekî min dît ku wehî ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re wehî hat ew jî dibê wisa xwe pala xwe dabû ser kaboka min dibê wiha barekî wiha hate ser min got qey ew kaboka min bişkin. Sediya me Ayşe digot digot dema ku wehî jê re dihat ew qas weke giranî ser pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re dihat Yani di wan wan rojê çileyî go ew qas serma ye dibe wiha xweydan jê dihate xwarê ji ber giraniya wehiyê. Dîsa dibe rojekî diya me Ayşe dibêje dibe wehî ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re hat ew ji ser pişta devehê bû. Dibe dibe wisa ûrê devehê wisa em bêjin bi erdê ve zelqandî bû dibe deve heta ku ew wehî xilas bû Nikaribû xwe tev de. Nikaribû jê xwe bileqe. Ew qas giraniya wehyê li serê dihat. Êdî malûm e yanî bi vî şeklî hem giraniya wehyê maddî ya manewî ji her du aliya de jî balekî giran li ser pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dihate kirin. Îca ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re Rabbê Alemê got ku xwe kar bike, karkirina wî çi ye? Rabe şevmêja bike. Ya Rabbi Alemin got werattilil Qur'ane tertîla Qur'anê bi ser tertîl bixwîne. Malum e di Qur'ana pîroz de ji bo xwendinê sê peyvik tên îstîmal kirin. Yek jê tîlawet e, yek jê qîraat e, yek jê jî tertîl e. Ya malum e ser vê mijarê alima zehf rayê anîne ziman. Lê belê ez dixwazim xulasa vanekê bi kurtî bêjim. Yani tîlawet û qiraat û tertîl çi ye? Em karin bêjin tîlawet xwendina ziman e. Qîraet xwendina eql e. Tertîl xwendina qelb e. Ku însan serê bifikire, serê bêjim wisa tefekkur bike, yanî ser mana wê nake tefekkur bike. Yanî ya ku ji me tê xwendin jî, ji xwestin jî ev e. Rebbi alemê di nav van teva de dibêje, yanî bi ser tertîlê Quranê bixwîne, pê bifikirin. Yanî Tertîlê bixwînin. Malûm e pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di vê di vê mijarê de jî ji me re nimûne û mestere, ji me re mîsal e. Ewî jî Quran ser tertîlê xwendiye. Dibe rojekî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di ser mêjê de Sûrê Maîde ayeta 118 hat xwîne. Ayet wiha dibêje, dibê ya Reb yanî dibê dibe eger got te Ezab bidî wan yanî ji bo îbadê xwe ew evdê te ne. Lê belê eger we tu wa efû bikî ya Rabbî ew nakê evdê te ne ji xwe tu wa efû bikî tu ezîz î û tu hekîm î ê ku ezîz û hekîm her tî. Di vê manê de ayetê dixwîne dibê ew qas vê ayetê dixwîne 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 yani dubare dike wiha ew ê ku dibihîse rawî Dibêje dibê qema min got qey heta şeveq ew ayet sa dubare kir. Ma got û got û got ev ayet tenê yani. Çima? Li ser mana wê tefekkur dike. Malum e maneke kûr serê heye. Yani weke bêje ya Rabbî ev îbadete ne erê gunehkar in. Ya Rabbî erê tikarî tu ezab bidî ezabê ya Rabbî. Ya Rabbî rehma te mezin e fare ya tu efû bike. Her wekî Bi vê xwestekê ji Rabbê xwe dixwaze bi vê ayetan. Îca dubare dike, dubare dike, dubare dike, vî tekrar dike da ku Rabbê alemê em bêjin wan evdê xwe efû bike. Dîsa bi rojekî dibe Bismillahirrahmanirrahim bîş cara pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wisa tekrar kir, dubare kir. Dîsa dibe rojekî dibêje sûrê Muzemmîl de dîsa ayeta duwazdeha de Tirî ayet bêj bi bêguman li bal me ji wan re ji wan însanê gunehkar em bêjin bêbawer re qeyd û zincîrên giran dojeheke sincirî cehennemeke sincirî heye. Bi pêxemberê me aleyhisselam dema ku vê ayet ahan dixwîne hema wisa qîr jê çi bêje Allah qîr ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam diçe. Hem mana xwendina bi tertîlê ev e. Maluma piştî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî ewan însanê ku xwendina Quranê bi tertîl xwendine ku pêxember aleyhissalatu vesselam jî ji xwe re kirine nimûne û mestere ew jî bi vî rengî Quran xwendine. Mesela Hesenê Besrî ev ayeta ku vêga min xwendî dema ku ew jî vê ayetê dixwîne dibê sê roja wisa ji xwarinê dikeve. Heta ku îca însan weke bêjin bi zorê dibê xwarina xwe paş çima ew qas yanî te te xwe mehf kir weke bêjin. Yanî ser vê ayet ahanekê ew qas ev sahabiyanekê difikire. Li ser bê Hesenê Besrî Xweda jê razî be ev sûrê Hicr ayeta 34 heye Estaizu billah Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Dibe eger hûn bixwazin nîmetê Xweda hûn bijmêrin hûn nikarin bijmêrin. Yani hûn jê aciz bimênin. Dibe wiha dema ku ev ayeta han xwend wiha dibe wisa re'erî û ji te re bêjim giriyal li ser vê ayeta hanekê. Dîsa dibe yek rîwayet kir bi Umerê kurê Abdulezîz Xweda jê razî be, Xweda me bide xatirê wan heke înşallah. Dibe li ser mê ej li pey pey melmêş dikir. Dibe sûrê Leyl dixwend dibêje dibêje wisa ayete xwend yani ew jî ser cehennemê wisa em bêjin. Dibe wiha xwend Dibê xwend û xwend û xwend dibê kir nekir ew ayet xilas nekir. Paşîş rabû sûrekî dî xwend. Yani ew ayet nikarî wan bêjin xilas bike û bixwîne vî şeklî. Yani evan însanê hanekê bi vî şeklî Quran ser tertîlê dixwendin, difikirin ser mana wê nekê. Quran wisa ser wa tesîr dikir. Îdî Rabbê alemê ji me. Xwendina Quranê bi ser tertîlê ji me dixwaze û dije werettîlil Qurane tertîla. Îdî malûm e di vir de Rebbê Alemê got ji pêxemberê me re got şevlimêja bike. Malûm e hukmê şevlimêja em bêjin dînê me de çi ye? Yanî gelo ferz e li ser Mislimana yan na? Di vir de Rebbê Alemê ji pêxemberê xwe dibêje rabe. Vir de emr e. Yani hinek şevê rabe qumî leyle illa qelîle. Dema ku em zahira vê ayetê em meyzênin, em meyzênin ku ev ayet han emr e. Malum e emr jî wucubiyet, farziyet dide zanîn. Lazim e ku ev nakê bibe ferz ser pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Dîsa di vê mijarê de sûrê Îsra ayeta 79 de jî Seydûbîllah ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek. Rabbi alem ji pêxemberê me aleyhisselam gotiye gotiye hinekê şevê rabe ji bo te em bêjin nafîle em bêjin mêjeke zêde îbadeteke zêde rabe li mêj bike mêja tehecud bike. Ji van ayetê han jî em fêm dikin ku ev emrê han Ji pêxemberê me aleyhisselam bi vê me dide fêmkirin ku şevlmêj li ser pêxemberê me aleyhisselatu vesselam ferz bûye. Yani em çawa em pênc wext em mêj dikin îca ji xeynî vê şevlmêj jî ser pêxemberê me aleyhisselam ferz bûye. Dî malûm e dema ku dema ku em bêjin pêxemberê me rabe şevlmêj sehabî jî pê re dirabin. Îca malûm e ew jî dikin. Heta ku ev sûrê Muzemmil ayeta bîsta nazil dibe. Dema ku ev ayet em bêjin nazil dibe îdî ew sehabî hewl mişk yani heta rîwayetek jî heye dibe berê ferz bû ev ayeta Muzemmil ayeta bîsta ew nakê ew hukum nesix kir ser ser Müslüman ne ser pêxemberê me ser Müslümanê dî ev ayeta hanekê vî şeklî ew hukum nesix kir. Yekî dî jî hukmekî dî jî di vir de werettil Qur'ane tertîle yani Qur'ane ser tertîlê bixwînin. Çi malum me got ser wê însan bifikire ser mana wê nekê. Lê belê xwendina Qur'anê însan serê tefekur bike bi dengê xweş însan Qur'anê bixwîne hukmê vê di Îslamê de çi ye? Di vê mijarê de du rayê hene. Yek jê raya Îmamê Malik û Îmamê Hembel e Xweda jê razî be. Ev her du alimê hanekî gotine xwendina Quranê bi dengê xweş mekruh e. Çima jî? Dibê Pêxemberê me sallam gotiye, gotiye win Quranê weke ereba bixwînin ku wisa dengê xwe xweş bikin. Hûn weke ehlê kîtab hûn nekin ku xwe em bêjin weke wa hûn dengê xwe xweş bikin. Çima jî dibê piştî min ew ê qewmek were dibêje ew ê Quranê bixwînin dengê xwe xweş bikin lê belê ew neke weke helbesta weke strana ew ê Quranê bixwînin. Dibê Quran Quran dibêj qirka wanekê naçe xwarê. Qirkê û jortir yani ya. Naçe xwarê. Dibêje evan însanê han êgo wiha dikin, êgo wan diecibînin jî. Ev nake dibê qelbê wan xira bûye. Ya duwa delîla wayê di duwa jî dibêje em bêjin pêxember aleyhisselam dibêje ew ê zemanek were dibêje dibe ew ê hinek însan derkevin Dibe wê însan ne bidine pêş ji bo xwendina Quranê. Ew însan ji wan Quranê zehftir nizanin. Lê belê ji ber ku wisa xwendina xwe em bêjin weke helbesta, weke ewka Quranê dixwînin, ew însan wanekê didine pêş. Dîsa rojekî dibe yek li ba pêxemberê me aleyhissalatu vesselam azan de bang dide, Dibêje jê re pêxemberê me aleyhisselam dibêje yanî xwe wisa xwe wisa ne nede nede teedê eziyetê azanê nexwîne bangê rehet bixwîne hêsan bixwîne vî şeklî neke yanî eger tu wisa bikî nexwe nexwîne tu texeniyê bikî îdî ji ber ber vê yekê jî Îmam Malik gotiye xwe ji wan û Îmam Ehmedê Kurê Hembel gotine yanî yanî ji bo bangê azanê eger ev ne caiz be çawa ji bo Qur'anê caiz be. Îca malûm e texennî yanî ku însan dengê xweş bixwîne yanî ku em bêjin ji bo xatir tu dengê xweş bikî carna tu sa hingî tu dirêj dikî weke tu herfeke dî pêve dikî pêve zêde dikî ev nake jî yanî zêdeyiya herfa di Qur'anê de ne caiz e. Ev nekê. Raya wan alimê ku dibêjin Quran em bêjin dengê xwe xweş bikin ne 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 durist e, ne caiz e, mekruh e. Îmamê Henefî, Îmamê Şafî wan jî gotiye Xweda ji wan razî gotiye na. Însan ku dengê xwe xweş bixwîne çiçekî xweş e. Çima jî? Ji ber ku Pêxemberê me aleyhisselam gotiye, gotiye dengê Quranê bi dengê xwe em bêjin bixemilînin. Dîsa gotiye ew ê ku Quranê bi xweş xweşik nexwîne ne ji me ye. Dîsa Pêxemberê me aleyhisselam Abdullah kurê Mugaffel rîwayet kiriye gotiye dema fetha Mekkê de pêxemberê me wisa bi dengekî xweş Quran xwendiye. Dîsa pêxemberê me sallam Ebu Musa Eş'arî dibê rojekê leqayê wî tê dibêje ew mîzmar heye mîzmar weke em bêjin weke bilûrekî ye ya jî em bêjin aleteke dibê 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 wisa dengê te weke wê Wênakê ewqas xweş em bêjin ji ji te re bêjim ji vî sehabî re tu zehf delal tu Quranê dixwînî. Bi ya Resûl eger min min zanîbûya tu min guhdar dikî minî xweştir minî Quran em bêjin xwendibûya. Ev eshabîya han bi vî şeklî dibêje. Îdî di vê jî em bêjin delîla van în alimê ha gotine yanî xwendina Quranê dengê xweş caiz e. Dîsa di hedîsekî dî de jî dibê Rebbê alemê Rebbê alemê his dike diecibîne ku pêxemberê wî bi dengekî xweş Quranê bixwîn ew jî bihesîne. Îca van delîla han jî Gotina yanî xwendina Qur'ana bi dengê xweş caiz e ne heram e. Lê belê yanî bi vî şekilê gelê temaşevan hêja însan ku qaîde tecwîdê mexrecê herfa tu li kur bisekinî li kur derbas bî li kur dirêj bikî kur dirêj nekî însan ku haya wî ji van qaîde tecwîd û mexaricul hurûfa hebe Bi vî şekilî bixwîne bi dengê xweş ev nake ne heram e. Lê belê em bên ji bo xatir tu dengê xwe xweş bikî. Tu rabî tu ciyê ku nesekinî tu bisekinî û ciyê ku tu dirêj neyê dirêjkirin tu dirêj bikî û tu qaîde û quralê tecwîdê tu pêk neînî û tu guh nedî mexrecê herfa ev nake bi vî şekilî heram e. Lê belê Eger ku însan yanî dengê xweş bixwîne, malum e dengê xwe xweş ku însan Quranê dibihîse, bêhna însanan derdikeve, kêfa însana tê. Yanî însan ew ew xwendina Quranê huzûr dide hem însanê qare ê ku dixwîne hem jî însanê ku guhdar dike. Bi vî şekilî ti pirsgirêk tune. Lê belê eger ku ji rabe tu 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 wê dirêjkirinê wan ji bo dengê xweş bikî tu mana wê xira bikî, Ev nakê ne caiz e. Çi evan alimê han jî bi vî şekilî gotine ne caiz e. Gerî temaşevan hêja guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşî de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.